Keça Kurd Ala Abdurrahman Osman xwendekare ku çîroka serkeftinê tomar kiriye bikim. Ala dem baş pîrozbayî li te dikim serkeftina te ku te pile ji pileyên yekê sed li ser sed li dibistana xwe aniye. Pîroz be beriya hemû tiştekî. Eger te ji min re tu xwe bidê naskirin beriya hemû tiştekî te navê te çi ye, emrê te çiqas e, sefa çendê yî, ew tu bi xwe xelka ku derê yî û tu niha jî li ku de dirûnê. Kerem ke. Silav û rêz bo te bira û saet xweş bo istiqbaliya we. Ser çava. Kerem ke. Navê min Ala Osman e. Emrê min ez ê bibim ez dikim 16 de. Ez ji Rojava me Hesekê. Ji Sû ji li Kurdistan Rojavayê Kurdistanê. Li Îrlanda dayî. Baş. Tu zû ve çûyî Îrlanda Ala. Ev çend sal e tu li wê dirêyî? Ev bû çar salê min. Baş e wexta medresê yanî ziman mişkile ji te re çênekirin pêşiya te nebû mesela mişkile heta ku dikaribê bixwênî û tu pilayekê bi dest ve bênî. Ew bi xwe zimanê me gelkî sehil e wek hûn zanin zimanê îngilîzî gelkî sehil e û nomero zû dielime. Belê. Baş e medresa te ya ku tu lê yanî xelkê kîja welata lê ne? Yanî çi welat bêhtir lê ne xelk min devera ku tu lê? Ew bi xwe giş mixtilit in wek no ereb in, kurd in, ecnebî ne, her yek ku ji dewletek in yanî mixtilit in. Kurd jî bi te re hene? Ji xeyrî te kurd lê di medresê hene? Erê. Baş. Dema ku îmtîhanatê we madê ku te pêşkêş kirî te qedimandî çi û çi bûn yanî madê herî esasî li wê dirê di xwendina we de çi ne di sefeya heftê de? Niha ew bi xwe tên neh sef. Yanî akter yek se'b bû ew îspanî û a cografya bû. Baş e riyadiyat, ilûm wek em bêjin ev nake ti zehmetî dua de nîne? No gelekî sehil bûn van. Baş e tu vê serkeftina xwe ango xwendina ku tu dikê talo jêhatî. Kî arî te dike li malê? Kes heye arî te bike? Bi silambûna cam bavê me ew demê didin min û mutşecî'în ji hemû tiştî bêhtir. Baş. Baş e ala rîsala te, nama te ya ku tu lo serkeftî, ku tu lo serketî, tu ji kî re dişênê? Tu dixwazî spasiya kî bikî? Ez dixwazim spasiya ca xwe, bavê xwe û eyla min a ku muşeceandin û hiştin ku ez bos ez bigihim vî ciyî. Ez gelekî spasiya we dikim û ez bi we daîman Ser çava ala em jî bi hêviya serkeftinê ne. Ji te re taban ku tu her di serkeftinê de berdewam bî û di polê bê de jî ne ku tu tenê par û îsal tu ser bikevî divê tu heta ku xwendina xwe xilas bikê tu her serkeftî bê û di pilayekê de bimînê û ew pêşerojê de ala tu dixwazî bibê çi meselen weke heyamê berê xwe pirs dikirin tu dixwazî bibê çi pêşerojê de? Walla ji cukaniya xwe de ez dixwazim bibim doktor ji bo ez musaede bi ê feqîran wan bikim. Baş e, gelek spas ji bo Ala Ebdurehman Osman ku keça Kurd ya ku çîrokeke serkeftinê tomar kiriye li welatê Îrlenda bi xwe jî xelka bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê. Spas ku tu min re bûyî Ala, bi hêviya serkeftinê.